Nivîskar, rewşenbîr, nûnerên hêzên siyasî û civaka sivîl, ragihandin û rêspiyê civakê û tevaya mêvanên qedirbihan hûn bi xêr hatin. Hûn bi xêr hatin 27mîn Mehrecana Helbesta Kurdî. Mehrecana Feqeyê Teyran Melayê Cezîrî û Ehmedê Xanê. Mehrecana parastin û pêşxistina zimanê Kurdî. Hûn tev de dizanin ku folklor, folklor û kevnetora Kurdî ji zengîntirîn folklor e di cîhanê de. Lewma bi xêra wan dengbêj û helbestvanan di pêvajoya dîrokê de zimanê kurdî hatiye parastin. Mehrecana Helbesta Kurdî, Mehrecana Seydayê Cegerxwîn û Tîrêj û Seydayê Keleş û Bêbuhar û hetanî dawî. Bînim ziman derbarê mehrecanê de. Yekemîn gelek caran li ser ragihandinê rûpelê Facebookê tê weşandin ku çima 27mîn mehrecan e. Ji sala 1993 de ev mehrecan dest pê kiriye, heger li gor jimartinê be gerek 29 be. Ez ê herî kevn im di komîteya ANA de ê mehrecanê ji mehrecana sêzdan ve. Berî mehrecana sêzdan ez ne agahdar im ku hatî belgekirin ew mehrecan yan a, lê em wek komîteya mehrecanê li ser dixebitin û em dixwazin çi kesê ku belgeyek tiştek li ser mehrecanê ji a yekê heta 12 bawe hebe ji me re rêke. Helbesta û Komîteya Nirxandinê. Em bi demeke baş berî mehrecanê radigihînin ku em helbesta digirin. Komîteya Nirxandinê li ser du aliyan wan helbesta dinirxîne. Yek jê ji aliyê Avakirina helbestê yanî nayê çê nabe helbestek bê xwendin û ew helbesta kevneşop wina terezoyekirî be. Dubare em lêborîna xwe dixwazin ser vê derengiyê ew rewşeke awarte çêbû derbarê demjimêrê de. Besiya hêv yek zoha pûç dil te hişt. Besiya hêv yek zoha pûç dil te hişt. Şev li min geriya, şev li min geriya çima xewnam te kuşt. Ma li dil min da te lê soza te ka. Ma li dil min da te lê soza te ka. Çû û dil bir agirek canê birişt. Ka evîna jê vexwar têr mêt û mişt. Ka evîna jê vexwar têr mêt û mişt. Şerbeta lêvên te canê min demişt. Ka peyalên mescî eşqê dadigirt. Ka piyalên mescî eşqê dadigirt. Ew şevên serxweş li ba min rûdinişt. Ka himêzkirina bi dîn dil lê dixist. Ka himêzkirina bi dîn dil lê dixist. Hev bi hestên naz dipêçan ew bihuşt. Ka hinasên pê te dil hênik dikir. Ka hinasên pê te dil hênik dikir. Hilm û bîna min li sîngê tîr û pişt. Ka dema porê dirêj min şeh dikir. Ka dema porê dirêj min şeh dikir. Pal dida xilmaş dibû gurc û firişt. Qey ji bîr kir, qey ji bîr kir hey ji bo kê vê dixist. Geş li ezman bû sitêr sincûra wişt. Zû ji bîr kir ew evîn û hezkirin. Zû ji bîr kir ew evîn û hezkirin, dil bi destarê xema hêra herişt. Nameya dil dê bixwîn belkî veger. Nameya dil dê bixwîn belkî veger. Her nimêj lava dikim eşq kir nivişt. Hesreta eşqa te bû kul ma li dil. Hesreta eşqa te bû kul ma li dil. Her birîna dil bi ava xwê dişişt. Yar xemilî, yar xemilî xemla gula, çavên bi reş da ber kila, por berdaye li ser mila, fîxan kefte van bilbila. Dîlberê hate ber derî, yara şêrîn ya reng perî, awir veda li min nerî, dil herişand gêj kir serî, yara delal mîna neyar. Yara delal mîna neyar xişmê dike ez hiştim bêçar van wê dikim yarê tu yar xişmê neke geşke buhar Yarê xweşke dilê nexweş wî derman ke bidê mêngeş av de av de darê Da tel neweş ji ser min ra perdeya reş. Yara bêbext dil ji gola ez derxistim ji her ola ez dîn kirim berdam çola di dil de birîn kola. Wêneyek te bi ser kulîstika xwe xêz kir û azad, serbest û bi awayekî cuda ji te re bêjim ji te hez dikim. Û di her kêliyekê de ku tê de bêhna xwe vede, wê vala naşînim û tê de ji te re bêjim ji te hez dikim. Her çi derdora min di mînahiya te de ye. Ezman, bajar, kolan, heta bi min. Li ber neynikê disekinim û te dibînim. Hesab dikin. Ji kokê de radikin, zuha dikin, xwe li ber xweş dikin. Dema serma zivistanê de li ber şa bibin û bazaran li ser bajaran. Tenê çavê min, tenê çavê min koçber dibe, penaber dibe lê divegere. Çendî rê dirêj be, bi kulîlkan xem milandî be, bera sor li bin piyan ra xistî be, her ew divegere. Vê demê pesindarê te me, ez aşiq û dildarê te me, hûrepêt û perengê te me, soz û neyazê dengê te me. dibe erzan Rewa bilbil dibe erzan Rewa bilbil dibe erzan Evîna ji ezman Ji bîr nakim li min peyman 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 Evîna ji ezman Ji bîr nakim li min peyman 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 Hevala can, hevala can, hevala can Ji bîr nakim li min peyman Hevala can, hevala can, hevala can Ji bîr nakim li min peyman. Jiyan dûr, keser dûr, xweşî nayê dilê tirjan. Bela jîn û evîna rast li guha dil bibin mêvan. Jiyan dûr, keser dûr, xweşî nayê dilê tirjan. Bela jîn û evîna rast li guha dil bibin mêvan. Bela her du dilên guldar bi yek bûnê bibin xanan. Mihrecana helbesta Kurdî li we pîroz dikim. Ez vê helbestê diyarî giyanê Barzaniyê nemir dikim. Ceger pola li qewxana lehengê merd li meydana. Ceger pola li qewxana lehengê merd li meydana. Nemir Barzaniyê pêşrew bilind bazê li ezmana. Tu hêjayî ku ez bêjim ji helbest û slogana. Tu serdarê gelê Kurd her milet milet hatin bi karwana. Te hozên Kurd didan ser hev ji bo dozê me lê zana. Civandin perwer û dilsoj xwedanê soz û peymana. Çeleng şêr bû ji bo dozê ji bo cotkar perîşana. Te arê şoreşê vêxist li gund û şar li zozana. Bi wî sincê te yî ronak reha bûn Kurd ji van cana. Serê dijmin te bin pê kir tevî top û cebelxana. Li cayê pêris û şêrîn, li cayê pêris û şêrîn binêrin hûn li dastana. Li mil berno, li mil berno çiqas lê tê. Xwedanê tac û nîşana Çi aştîxwaz dilovan bû Çi aştîxwaz dilovan bû Neyar hov bû bi fermana Neyar dexsok û xwînmij bû. Neyar pir kuşt bi talana Mahabadê serî hilda Li gel qazî û şervana Bi pêşmergan tu piştgir bû Te can û dil dida wana Li nav berfê û bangêran. Komîteyê bi navê we. û bi navê Îbrahîm Qasim em tev de mamosteyê mezin Deham Ebdulfetah vedixwînin bêdin. Belê gelek spas. Ser silav ser çava mamoste Deham Ebdulfetah. Pîroz be, pîroz be ji mamoste Îbrahîm Delaqasî. Xelata şanaziyê ya Mihrejana Helbesta Kurdî li Sûr. Ma ew televîzyon natafî. Mamoste. Qet tafî ne ji bo. Mamoste. Bila ew bila destê wan. Ew mişkile çê dike ji va. Mamoste tablo rast. Pîroz be. Ez îro gelekî şanaz im, keyfxweş im bi rastî ku ev diyariya pir biha cem gelek bi qîmet û diyarî min kiriye. Bi rastî yanî hest ser hestê ev dijwar dikim gotin jî carnan were naderkevin. Lê ez spasiya we we dikim hûn hazir bûn we piştgiriya min kir.